Hikûmeta Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekê de dilgiraniya xwe ji bo ketina qurbaniyên sivîl di encama bombebarankirina navçeyên sinûrî li gel Tirkiye nîşan da û serexweşî li malbat û kesûkarên qurbaniyên sivîl kir. Hikûmeta Herêma Kurdistanê di daxuyaniya xwe de dibêje, Hebûna çekdarên PKK li wê navçeyê û nêzîkbûna wa û hatina wan bi enqest bo nava gund û avahiyên Herêma Kurdistanê jiyana gundnişînên wê navçeyê dixe metirsiyê de û herwiha bûye rêgir ji bo vegera jiyan û avadankirinê ji bo wan navçeyên sinûrî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê di daxuyaniya xwe de tekez kir ku ew qebûl nakin û rê jî nadin ku xaka Herêma Kurdistanê ji bo têkdana asayîşa welatên cîran were bikaranîn û bi wê sedemê jî jiyana welatiyên Herêma Kurdistanê yên sivîl bikeve metirsiyê de. Weke di daxuyaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de hatiye, Hikûmeta Herêma Kurdistanê tekeziyê li ser wê çendê dike ku nabe navçeyên gundnişînên sinûrî bibine meydana rûbirûbûna serbazî û bombebarankirinê. Pêwîst e çekdarên PKK ji wan gundar dûr bikevin û jiyana welatiyan nexê ber metirsiyê de. Hikûmeta Herêma Kurdistanê derbara bûyer û bombebarankirina çend rojên borî yên navçeyên sinûrî, dilgiraniya xwe gihandiye Tirkiye û daxwaz ji Tirkiye kiriye ku ev bombebarankirin dubare nebe.